Radyoya Rojava piştî demekî ji testê, di roja yekê meha dehan ya îsal de li bajarê Hewlêrê hat vekirin. Pexşa wê deverên Rojavayê Kurdistanê heta bajarê Qamişlo û kempên penaberên Rojavayê Kurdistanê yên li Herêma Kurdistanê digre. Radyoya Rojava nûçe û gelek bernameyên cor bi cor pêşkêşî welatiyên Rojava dike. Vê dirê me dire zimana em bexşê xwe bela dikin bi zimanê kurdî û bi zimanê erebî. Sibê dest pê dikin evro mêjo de çi çêbûye ser bêhtir ser kurdî em de terkîz dikin û rojnameyê evro jî bernamejek ji me heye û zêdeyê wê nake muqabelat li cem me hene bêhtir her hedesek hebe em mêvanekî têrin gir wî nake şirove dike mewdûê ser wez'ê rahiniyê ku çêdibûyî. Hevpeyvîn jî bernamejek heye. Bernamejê kom him wez'ê komelî yê siyasî ê ekonomîk ê îqtisadî. Weşana Radya Rojava 24 demjimêran li ser şepêla 94.3 FM berdewam dike. Tê de nêzîkî 15 ciwanên Rojavayê Kurdistanê li ser du şêftan kar dikin. El vê derê amadekirina nûça û bêjera wa bi beşê erebî. Em vê dê nûçê xwe amadekî û beşderkî û bêtir bêtir em ser beşê Rojava terkîzkî. Me karê me ez bêjer im û muherrer im. Bingeha tehrîrê li cem me li ser malperên navdewletî ne û yan jî ê xwecehî ne yên Kurdistanê bi tevahî û hin peyamnêrê me jî li ser xaka Rojavayê Kurdistanê jî hene. Min îxrac e, em strana cayîz dikin û nûçeyê cayîz dikin, musîqê musîqê nûçeya û heger telîfonek hat ew mudexelek çêbî der em cayîz dikin. Ji bilî weşana radyoyê li ser şepêla 94.3 FM'ê, malpera wê jî li ser înternetê heye û tê de weşana xwe ya zindî dike. Ser saytî Rojava FM dişuxulin. Taban malpera Facebook jî aydê wê heye. Bexşê me li ser malperê bi şêweyekî zindî heye. Li ser ewê wê 94.3 ye bi şêweyekî zindî bexiş dibe. Radya Rojava tevlî zehmetî û astengiyên dikevin pêşiya wê de dikare nûçe û programên xwe ji bo gelê Rojavayê Kurdistanê bi her du zimanên Kurdî û Erebî pêşkêş bike. Li gorî rojnameya Times ya Brîtanî li ser zimanê yek ji berpirsên Hizbullah got heger em ne alîkar bana bi rejîma Esed re wê di du saetan de hatiba rûxandin. Ji vê studiyê Radyoya Rojava nûçeyên xwe ji bo gelê Rojava pêşkêş dike. Ji bo bernameya Ark Azadiya Rojavayê Kurdistanê, Sebah Reşîd, Hewlêr.